Encûmena Jina Partiya Sûriya Pêşerojê ya bajarê Minbicê bi heman armancê civînek ji jinên Minbicê re li dar xist. Civîn bi armanca pênasekirina cewhera rast a jin û hêza wê ya ji bo avakirina civakan di bin durişmeya li dijî tevahî cûreyên tundî û dagirkeriyê Jin Jiyan Azadî li dar ket. Hejmarek ji jinên bajarê Minbicê beşdarî civînê bûn. Jinan di civînê de behsa tundiya li dijî jinan, pirsgirêk û astengiyên ku li hemberî wan derdikevin kirin. Her wiha di nîqaşan de ji bo çareserkirina astengî û pirsgirêkan hate diyar kirin ku bi esasgirtina felsefeya Jin Jiyan Azadî, jin dikare têkoşîna xwe ya azadiyê bilind bike û civakê ji nû ve ava bike. كان هناك هدف ورسالة من خلال عقد هذه الاجتماعات. Nameya me ji lidarxistina civînê bi jinan re ew bû ku em cewhera rast a jinê û hêza wê ya ji bo avakirina civakan pênase bikin. Di roja me ya îro de jin rastî hemû cureyên tundiyê tên û li gorî hişmendiya paşverû ya mêr jin şikestî tê dîtin. Em dixwazin zihniyata civakê ya şaş li ser jinê serrast bikin û bi pêşengtiya jinê civakê ber bi riya rast ve bibin. Em bi riya civîn, semîner û perwerdeyan dixwazin jinan hişyar bikin da ku li dîroka xwe vegere û rastiya xwe nas bike. Her wiha da ku tundiya li ser wê tê kirin qebûl neke û serî hilde. بالعنف الممارس ضدها بكافة أنواعه وأشكاله.